Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê bi xwendineke giştî ji bo beşdariyê di vejandina salvegera hevdan de ya şehîdên raperîna 12 Adara 2004 an li bajarê Qamişlo belav kir. Di vexwendinekî de Encûmena Xwecehiya Rojhilatê Qamişlo ya ENKSê daxwaz ji kadir û endam û cemawer kir beşdariyê di vejandina salvegera şehîdên raperîna 12 Adara 2004 an de bikin. Roja 11 Adarê ango îro êvarî her kes moman li ser banê mala xwe û dukanan yan jî li pêş dergehê mala xwe vêxe alayên reş dînin. Her wiha li gorî daxuyaniyê roja 12 Adarê jî cemawer li pêş ofîsa PDKS'ê ya Rojhilatê Qamişlo li çarrêya E'laf demjimêr 11 sibehê kom bibe û ji wir dê seredana gora şehîdan li taxa Qudûrbek were kirin û merasîmên vejandinê dê dest pê bikin.